Li Tirkiye piştî hewla derbeya 15 tîrma 2016 nêzî 140,000 karmend û xebatkarên saziyên dewletê bi hinceta ku peywendî li gel rêxistinên terorî hene bi biryarnameyên di hikmê qanûnê KHK da ji kar û barên xwe hatibûn avêtin. Ev 4 salin kesên ku ji karên xwe hatine îxraç kirin li deverên cuda cuda bi daxuyanî û çalakiyên rûniştinê doza mafên xwe dikin û her carê jî bi hêzên ewlekariya Tirkiye ra tên hemberî hev. Herî dawî, 6 çalakvanên KHK'yî ku li kolana Yüksele Enqereyê doza vegera ser karên xwe dikirin di 13 tebaxê da hatin girtin. Komeleya mafên mirovan îhade li gel him parêzer û mafnasan bi daxuyaniyekî çepemeniyê daxwaza azadkirina çalakvanên KHK'yî kir û da zanîn ku girtina wan nehuquqî ye. Devlet içindeki iktidar kapışmasıyla Di nav devletê da ji ber şerê desthilatê bi 100,000 mirov hatin mexdûr kirin. Derbarê 500,000 kesî da karûbarên edlî hatin kirin û zêdetirî 50,000 kes hatin girtin. Ji van 17,000 kes jî jin in. Niha 843 zarok li girtîgehan bi dayikên xwe re dijîn. Herwiha 46 mexdûrên KHK'yî xwe kuştin. Daxwaza vegera serkar mafê herî bingehîn ya mirovan e. Ew mafekî makezagoniye û ti carî sûcnîne. Hevserokê şaxa Enqereyê ya îhadê Fatîn Kanat dibêje kesên ku bi KHK ji karên xwe hatine avêtin. Ev 4 salin rastî hemû mexdûriyet û binpêkirina mafê mirovan tên û li gel malbatê wan hejmara wan digihîje nêzî milyon û nîv û 2 milyon mirovan. Yaklaşık 1,5-2 milyon insanın aileleriyle birlikte düşündüğümüzde Dema em bi malbatên wan re bihesibînin, em dibînin ku nêzîkî 2 milyon însan ji ber KHK hatine mexdûr kirin. Ev mijar di nava cewatê de wekî birînekî reş e. KHK'yî kar peyda nakin û ji gelek mafên hemwelatîtiyê jî hatine mehrûm kirin. Mixabin desthilat di wê derbarê de ti tiştekî micid nake. Ancak bi hilbijartinekî desthilat biguhere, belkî ji bo wan sererastkirinekî bê kirin. Li gorî amarên dawî ya Komîsyona Rewşa Awarte û Halê di nav 4 salan da 126,300 KHK'yî serî li Komîsyona û Halê dane û komîsyonê derbarê 108,200 kesî da biryara xwe eşkere kiriye. Li gorî daxuyaniya Komîsyona û Halê derbarê 96,000 kesî da ji bo vegera kar biryara ret hatiye dayîn û bes 12,200 kes ji bo karên xwe hatine vegerandin û derbarê serlêdanên 18,100 kesî da jî hejlêkolîn berdewam dikin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.